Dema we xweş be guhdar û bînerên radyoya Bûyer FM. Ez Zibêr Zênal im, ez ê her roja çarşemê di rêya bernameya Pendê re bibim mêvanê we. Pend weke navê xwe ye wê xurû û pendên kurmancî bin. Helbet li gel şiroveya wan û dever û herêmên wan penda. Ez bi hêvî me ku ev bername bi dilê we be, careke din dem baş û em dest bi penda bikin. Penda yekem. Li ber vebûye. Filankeso li ber vebûye. Wateya wê, pencereyek di asîmanan de jê re vebûye. Her tişt xwendiye û nas kiriye. Pendeke din. Li ber nanere. Filankeso li ber nanere. Wateya wê, xweşfiroş e, comerd e, destbela ye. Pendeke din. Li ber guhê wî ketiye. Filankeso li ber guhê wî ketiye. Wateya wê, ew nûçe bihîstiye. Belê ne bi bîr û bawerî. Pendeke din. Li bêrîkê xist. Li bêrîkê xist. Wateya wê, ew neştirand, diziya wî kir. Pendeke din. Li çira wî xist. Li çira wî xist. Wateya wê, ew jî ew ji lîstkê derxist. Ew ji lîstkê derxist. Wisa jî di danheva malê dinê de. Pendeke din. Li deftera kevn vegeriya. Li deftera kevn vegeriya. Wateya wê, piştî têk çû û bêrîk vala bû, weke cihûyan li deftera kevn vegeriya. Cihû bazirganin zîrek in. Perê wan li derve li xelkê diman û çaxa ku miflis dibûn li defterên kevn vedigeriyan. Pendeke din. Li gor dinanê min e. Ev tişt li gor dinanê min e. Wateya wê, ez vê xwarinê karim bicûm. Kar li gor hunera min e. Ev qezenc li gor aboriya min e. Pendeke din. Li gor axê lê dixe. Li gor axê lê dixe. Wateya wê ev şalozî ye. Pendeke din. Li gotina xwe siwar bûye. Filankeso yan filankesê li gotina xwe siwar bûye. Wateya wê serhişk e. Ji gotina xwe danakeve. Pendeke din. Li lawirê mirî digere nala jê bike. Filan keso li lawirê mirî digere nala jê bike. Wateya wê, gelekî hizyarê mal e. Gelekî hizyarê mal e. Pendeke din. Li karê xwe siwar e. Filankeso li karê xwe siwar e. Wateya wê serdestî karê xwe ye. Pendeke din. Lingê xwe xistiye ava sar. Filankeso lingê xwe xistiye ava sar. Wateya wê nema ji kesî û jiyanê ditirse. Rewşa wî tekûz e. Pendeke din. Lingek li dinê ye, yek li axretê ye. Filankeso yan filankesê lingek li dinê ye, yek li axretê ye. Wateya wê kalepîr e. Bi nav salan de çûye. Nîv mirî ye. Pendeke din. Lingê min bi lingê te re. Yek dibêje lingê min bi lingê te re. Wateya wê tu herê ku ez bi te re. Şer be yan xêr be. Pendeke din. Lingo qurbano. Yek dibêje lingo qurbano. Kengî? Ev tika ji lingê xwe dike. Ku bibeze wî riha bike ji belayê. Pendeke din. Lingê wî pê re hilnayên. Lingê wî pê re hilnayên. Wateya wê felc bûye yan lingê wî nema pê re alîkar in. Ji derb ketiye. Pendeke din. Lingek li pêş yek li paş. Em dibê lingek li pêş yek li paş. Kengî? Ev dûdilî ye. Erê nayê ye. Pendeke din. Lingê wî ketiye solek teng. Filan keso lingê wî ketiye solek teng. Wateya wê lê teng bûye. Bela li ser serê wî kom bûne. Deyndar bûye. Pendeke din. Lingê wî di zikê wî de ne. Lingên wî di zikê wî de ne. Wateya wê ev weke mar e. Bawerî pê nayê. Dikare bi mirov vede. Pendeke din. Lingê wî jê kir. Lingê wî jê kir. Wateya wê lingê wî birî. Nema hişt ew bêye mala wî. Pendeke din. Lingê xwe rada. Filankeso yan filankesê lingê xwe rada. Wateya wê ev kes mir. Yan sînor derbas kir. Lingê xwe dirêj kir nav nakokiyê. Nav du êlan. Pendeke din. Lingê min dixure. Yek dibêje lingê min dixure. Wateya wê berê digotin dema ling dixure û xirek li pêşiyê heye. Wê here cihekî. Pendeke din. Lingê xwe li erdê xist. Filan keso lingê xwe li erdê xist. Çima? Biryar da ku bike. Çi qasî ew problêm giran be. Pendeke din. Lingê xwe lê xist. Filan keso lingê xwe lê xist. Wateya wê gepa wî giha ber devê wî, belê wî nexwar. Ev nîşana nezaniyê ye, ji bo wilo nigê xwe lê xist. Lingê şemitî hevalê wî tune ne. Lingê şemitî hevalê wî tune ne. Wateya wê lingê şikestî ku mirov xizan dibe, heval ji dov merov belav dibin. Heval namînin. Pendeke din. Li pêş û paş nanere. Filankeso li pêş û paş nanere. Wateya wê serserî ye yan dilêr e. Pendeke din. Li qalûçkekê digeriya tapanek bi dest ket. Filan kes li qalûçkekê digeriya tapanek bi dest ket. Wateya wê. Li qetekî digeriya werîsek bi dest ket. Qalûçik û das û tapan alavên çinîna genim û ceh û nîskan e. Pendeke din. Li erdê rûnişt. Filan keso li erdê rûnişt. Wateya wê tiştek wî nema. Têk çû. Nema kare kar bike. Pendeke din. Li ser agir e. Filankeso yan filankesê li ser agir e. Wateya wê bilez e, bendewar e, weke li ser êgir be. Pendeke din. Li ser dilê wî rûnişt. Filan kes li ser dilê wî rûnişt. Wateya wê mêvanekî xwînsar e. Dixwe û vedixwe û nema radibe. Yan hatiye ser dilê deyndar rûniştiye. Deynê xwe jê dixwaze. Pendeke din. Li ser navê xwe hat. Filan kes li ser navê xwe hat. Wateya wê, di civatê de dabaşa yekî tê zimên. Ew di wê kêlîkê de tê. Dibêjin tu şîr helal e. Tu li ser navê xwe hat. Pendeke din. Li ser tiliyan wî dileyizîne. Filan keso li ser tiliya wî dileyizîne. Wateya wê jê zanetir e, zîrektir e. Pendeke din. Li ser ya xwe maye. Filan kes li ser ya xwe maye. Wateya wê, li ser qapana xwe maye. Ji ya xwe danakeve. Em ê herin weşana zindî bê çina me ji me re hatine. Cûdî Çûlî, Spas Cûdî. Berzanî Fêsel Ebû Mesûd, Mesa el xêr lin nas el me'tae. Şukren lekum spas mamoste Berzanî hevalê herdem. Em ê cardî vegerin pendan. Li serê xwe siwar bû. Filan kes li serê xwe siwar bû. Wateya wê rikdarî û serhişkî kir. Nehate ser şîreta kesî. Li hespa şeytên siwar bû. Ma kes dikare li serê xwe siwar be? Pendeke din. Li ser xuya xwe maye. Filan kes li ser xuya xwe maye. Wateya wê sînorê xwe nas kiriye. Şaş nebûye. Rê bernedaye. Pendeke din. Li ser teriya xwe rûnişt. Filan kes li ser teriya xwe rûnişt. Wateya wê poşman bû. Ew kire temtêla lawiran. Çaxa li ser teriya xwe rûdinin. Pendeke din. Tiliya kul derman nake. Tiliya kul derman nake. Wateya wê çavteng e, zikreş e, dilnexwaz e. Pendeke din. Li xwe digirî. Filan kes li xwe digirî. Wateya wê ji xwe re ye. Hij kesî nake. Hij xwe tenê dike. Xwe hij e. Pendeke din. Li xwe nekir bar. Filan kes ew tişt li xwe nekir bar. Wateya wê xwe li ber nexist. Guh lê nekir. Di ser serê xwe re avêt. Pendeke din. Lîsk pê re nabe. Filan kes lîsk pê re nabe. Çima? Henek pê re nabe. Kesekî bi saw û xwehiz e. Wisa jî germ e. Zû diqehere. Pendeke din, Lîka wî herikî. Filan kes lîka wî herikî. Kengî em wilo dibêjin? Lingê xwe ra da. Yan mir. Wextê dimire em wilo jê re dibêjin. Pendeke din, Lîka xwe pê paqij nake. Lîka xwe pê paqij nake. Wateya wê paxava yan hesaba jê nake ebeden. Pendeke din, Luqman bavê wî be ew ranabe. Eyn ku Luqman bavê wî be ew ranabe. Wateya wê nexweşiya wî giran e. Ew Luqman bijîşkê bi nav û deng ku ji tirbê re be wî derman bike ew ranabe. Pendeke din. Lûbelûb û gazin nayînin guhar û bazin. Lûbelûb û gazin nayînin biha guhar û bazin. Wateya wê bi gazina tiştek bi dest merov nakeve. Çi qeysî mero gazina bike, tiştek ne guhar û ne bazin bi dest mero dikevin. Pendeke din. Ma agir bi mala te ket? Yek ji yekî re dibêje, Ma agir bi mala te ket? Wateya wê, dibêjin agir bi malê keto. Çima te alîkarî bi wî xizanî re nekir? Bi wî mirovî re nekir. Pendeke din. Ma bîr bi derziyê tê kolan. Ma bîr bi derziyê tê kolan. Wateya wê ev ji tiştê nebûyî re tê gotin. Ma qantir dizê. Pendeke din. Ma bû kortka kerenga. Ma bû kortka kerenga. Wateya wê herdem kereng tê de şîn tên. Bizrê wan li kortka wan qut nabe. Pendeke din. Ma bêvla te naşewite. Yek ji yekî re dibêje, Ma bêvla te naşewite. Wateya wê, Ma tu napişke. Ma pozê te naxure. Ma namûs di bêvla te de tune ye. Çima tu wê qenciyê nake? Pendeke din. Ma dinya bi telekî bû. Ma dinya bi telekî bû, wateya wê, te ew pirsgirêk çareser kir, dinya xwar nebû. Guhdar û bînerên hêja em her xelek ji we re dibêjin heger pendên li cem we hebin, wateya wa hûn ji me re binivîsin, em ê bi navê we bixwînin. Yan heger me pendik xwend û li devera we bi rengekî din tê gotin, cardî em ê fêdê û sûdê ji hevdu bikin. Pendeke din, Ma destê te ne bi te ve ye. Ma destê te ne bi te ve ye. Wateya wê, Ma destê te şikestî ye. Çima tu kar nakî? Çima tu parsê dikî? Ma tu fihêt nake? Pendeke din. Ma dermanê pîço ye. Yek ji yekê re dibêje, Ma dermanê pîço ye. Wateya wê, ev derman tune ye. Yan çima hindik e? Pendeke din. Ma ez werim, ma ez wêrim bê kiş mêşê. Yek dibêje ma ez wêrim bê kiş mêşê. Wateya wê dema ew hebe ez nikarim mêşê ji ser xwe biqewirînim. Pendeke din. Ma em dev li darê kin. Yek dibêje ma em dev li darê kin. Wateya wê em bêhêz bûne. Nema karin tiştekî çareser bikin. Ma em ê çi bikin? Pendeke din. Ma ez spiyê xwe bidimê. Ma ez spiyê xwe bidimê. Wateya wê, ez şût û rût bûme. Tiştê bi min re mane spî tenê. Ji bo wilo divê ma ez spiya bidêmê. Pendeke din. Ma ez bacolî me. Ma ez bacolî me. Wateya wê, ma ez bêwar im. Ez bêxwedî me. Ez ne bêxwedî me. Pendeke din. Ma ez eba belek im. Yek dibêje, ma ez eba belek im. Wateya wê, Ma ez Baba Derwêş im. Ev celebek ji parsekan e. Bi vê pendê em gihan dawiya pendên xwe. Em spasiya guhdar û bînera dikin û spasiya hevkarê xwe Cûdî Çûlî û Şêrîn Misewer ser kontrol weşana zindî dikin. Heya xelekeke din û grûpek ji pendên din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.